Zarokno, gava hûn çopê didine hev, ji hev veqetînin. Çawa? Mesele cam û plastîkan têxin qutiyên cuda. Lê çima? Çop li gor cudahiyên xwe û li gor leza tevlîbûna xwezayê ji hev cuda dibin. Ji ber vê divê mirov hîn çopan ji hev cuda bike. Çopên ku pir dereng tevlî xwezayê dibin, divê mirov van car din veguherînin. Bi vî awayî avêtina wan madeyan ya xwezayê wê kêmtir bibe. Yanî em çopê dîsa bi kar tînin? Çawa? Dê em berdewam bikin û bidin hev ka em bibînin ew ji nû ve veguherîn tiştekî çawa ye. Ji xwe ew gundê kor wê dîsa ji qulekê derkeve. Ê ev çopên veqetandê wê niha herin ku? Xêr e. Dîsa di serê we de pirs hene? Gelo ev veguherîn çi ye? Veguherandin, ji ber ku hilberandin û tevlîbûna xwezayê ya alavên wek plastîk, kaxiz, cam pir zehmet e, ji nû ve têne veguherandin. Yanî ji nû ve ji bo bikaranînê tên amadekirin. Lê ev çop ne pir in. Dinyakî çop in yaw. Erê, lê ji bo van qutiyên çopê yên cuda, erebokên çopê yên cuda û tesîsên mezin yên veguherînê hene. Baş e, feyda ji nû ve veguherandinê çi ye? Feyda wê pir e. Hem pir ekonomîk e, hem derdorê paqij digire, hem jî ahenga xwezayê diparêze. Ekonomîk e? Yanî pere kar dike ji vê yekê? Wisa nefikire. Em ên zindî em li dinyayê gelek madeyan bi kar tînin. Ev tiştên em bi kar tînin ne xwedî kaneke bê serî û binî ne. Ev tiştên em bi kar tînin zirarê didin dinê û xwezayê. Divê em ji bo parastina xwezayê bibin alîkar. Wa! Wekî din çi feydeyên vê veguherînê hene? Gava ev alav tên çêkirin, hin madde tên bikaranîn. Ji ber ku li dinyayê sînoreke van maddeya heye ku pir bên bikaranîn dibe ku hevsengiya xwezayê xirab bibe. Gava hin ji van maddeyan tên bikaranîn dibe ku gazên cuda derdorê qirêj bikin. Ev rewş jî hevsengiya xwezayê xira dike. Ya herî girîng jî hebûna van bermayiyan e. Di xwezayê de bê kontrol in. Ev jî pratîka jiyana hin zindiyan dixe talûkê. Bi vî awayî jî hevsengiya xwezayê dîsa xira dibe. Lewma ji nû ve veguherîn heye. Mînak, plastîk li navenda vê veguherandinê vediguherînin plastîkên nû. Û bi saya vê hewce namîne ku plastîkên nû bêne afirandin. Bi vî awayî ji hilberîna plastîkên nû teserûf pêk tê û ji hêlekê ve jî xweza ji plastîkan rizgar dibe. Gelek tesîsên wiha yên ji nû ve veguherandinê hene. Ji xeynî van navendên ji nû ve veguherandinê, divê em di jiyana xwe de jî hay ji îsrafê, veguherandinê û hay ji bikaranîna eşyayên kêm hebin. Bi vî awayî xetereyên li pêşiya dinyayê wê kêmtir bibin. Em çawa dikarin di jiyana xwe de pêk bînin? Mînak, gava pêlîstokeke te şikest, li şûna ku tu bavêjî, dikarî pêlîstoka xwe temîr bikî. Wê rojê pêlîstoka min a erebe û pêlîstoka min a keştî şikestibûn. Min jî ew bi hev ve kirin û keştiyekî bi erebe ji wan çêkir. Ev dibe gelo? Tu qasî hawirdorparêzî ew qasî zîrek î. Nexwe ji niha pê ve em ê her tiştî veguherînin. De zarokno, em ê hê biçin avabûna rojê temaşe bikin. Bijî!